Her adet û teqalîdê me Kurda be, adet û teqalîdê me giş giştî yanî em bêjin Ereb be, Kurd bin, adet û teqalîdê me dibêje divê dema ku emrê bû 15 sal gerek bizewice. Ema di vir de çawa mala apê min digotin adet û teqalîdê me dibê çi jî keçik timî ji laya pê xwe re. Yanî navekî lê dikin dibê heyrandin. Yanî keçik çênabe qet kes wê bixwaze ille ji laya pê xwe re. Ema wexta layê av jî nexweze ew ê çaxê biryarek giştî tê danîn ke malbat ya wê bêjin bera ev keçik her yekî din bizewice ya ema wê biryar bê danîn çênabe qet bizewice. Piştre min dixwest enê xwendina xwe xwendina xwe ez giyam hetanî em bêjin kwî de astê bekelorî. E. Ez giyam bekeloriya ema çê dîsê jî ez ji te bêjim li gor adet û teqalîdê me çê nabe yanî em bêjin wek malbatî ke malbata me çê nabe keçik biçê bajarekî din bixwîne. Ema malbat jî çi dikir hicet digot tu keçik e tê biçe aliyê dewletê û di vir de yanî çê nabe û ji ber ku ev mesela adet û teqalîd û heyrandin yanî çawa hêdî hêdî min vegerandin ji xwendinê. Nehiştin ez xwendina xwe bikim. Lê ez giyan bekelorya ez sekinîm. Dema ku em bêjin di 2013 de wexta ku şoreş dest pê kir yanî min li dora xwe nerê ez dibînim yanî yanî her kes wek tevlî dibe bes tevlîbûnek yanî wilo nexuyayî. Ê got tevlî dibi jî yanî piştî demekê em pê dihesin got tevlî bûye. Ez mam demekê piştre ez tevlî kar bûm. Dema me dî şoreş dest pê kir û her kes ket nava şoreşê û rola xwe stend. Min jî xwest ez karekî bikim ji ber ku çawa wek însanekî em bêjin û di civakê de nerîna civakê û eşkestî me. Di nerîna civaka me de li gor adet û teqalîdê me eno eşkestî me. Ema çawa min xwest ez ji her kesî re îsbat bikim eno jin nayê şikenandin. Jin kengî tê şikenandin? Jin dema ku em bêjin ew xwe bide alî, ew wek dismalek reş bavê ser wecihê xwe û xwe veşêre, a di wir de ew xwe dişikîne. Ema wexta ku jin îrada wê xurt be, karibe berxwedanê bike, jin qet nikaribe şikenandin. Û min ji wan got ez dixwazim yanî di mala jin de. Yanî wek min ji wer gotin gelek kar dan pêşiya min, min got na mala jin. Ji ber çi wek jineke min dît êşa jinê çi heye. Min dît bê jin çi êşê dibîne, ji ber ku ez wê êşa han min jiyan kir. Ji ber wilo min jî xwest Ez karibim bi jinê re alîkar bim, ez karibim wê ji qirkirinê xelas kim, ez karibim wê ji unfê xelas kim, ez karibim pêr alîkar bim, ez karibim wê jina ku heta nî ku jina şaş be jî ez pêr alîkar bim, ez wê perwerdek bikim. Yanî karê ku me dikir jinê ê Siryan bûn, jinê ê Mukewinê Ereb bûn, jinê ê Kurd bûn, yanî bi her eşîrê xwe jî. Me ev kara ev hevdûr dikir û. Ema piştî wexta dema ku ji van bajaran em bêjin wek ew jinê ku dûr bin ke ke keçik bin ke jin be rastî giyan astekê fêrî kar jî bûn û mejiyê wan jî vebû yanî wek mafê xwe nas kirin. Li gor ku ji me hat xwestin em ketin lejna a edaletê di sulh û edalet ji ber ku me karê sulhê dema ku me li mala jinê kiriye ema wê dekê gotin ku hûn karibin jî him jî Ji bo pirsgirêkê jina jî hûn sulh bikin, ji bo ku edalet jî hûn karibin girêdayî mehkemê bin, ji bo pirsgirêkê jina dema biçin mehkemê hûn karibin bi wan pirsgirêkana jî li wê dekê hûn ser bisekinin û çareser bikin bi mehkemê re. Ez hatim Komîta a Terbiye û Te'lîm, Komîta Perwerde û Te'lîmê. Di vir de çi kar ji me tê xwestin? Wê girêdana me bi Mudiriya a Terbiyê re be, Girêdana me wê bi dibistana re be, ji bo şagirta, ji bo mamosta, rewşa wan çilo ye, mutabe'e bike. Ji bo ew ê yanî demekê ku pirsgirêkek çêbibe em jî karibin wek ser rêya komîna ama ê me jî girêdana me bi komîna re be. Yanî em bêjin wexta ku pirsgirêkek derkeve dibistanekê de temam ama gerekê ew ew şagirtaya malbatek wî heye. Ama wek karê me em karin derbasî komînê bin, em malbata Wî şagirtî bibînin ji bo ku bikaribin tensîq bikin di orta mamosta de û dibistanê û îdara dibistanê û ev malbata vê şagirtî û terbiyê ji bo ku bikaribin vê pirsgirêkê çareser bikin. Ama wê çaxê Şedad jî Şedadê jî nehê rêzgar bûbû ji DAIŞ. Ama hîn jî hîn jî pirsgirêk di wir de hebûn ji aliyê xelaya de. Ama ku em karin. Wê çaxê hîn esayîş nih bû. Em bêjin wek niyabê hîn nih bû. Mecalisên xweşik ava nebûbûn. Yanî qewetek eskerî tê hebû ji bo parastina milet. Em li wê dekê mala Şedadê jî ava kir. Jinê di wê dekê de rastî gelekî hêza wan hebû. Ewan jî pir êş kişandibû rastî pir êş kişandibû. Ewan jî gelekî me re alîkar bûn. Em li wê dekê wan elimand, em bêjin wek me wan fêrî kar kir, çilo rêveberiyê bikin, çilo qomîta silhê be, çilo erşîv be. Ew wê dekê me piştî karê wê dekê em dipişirê him Şedadê, him Holê, him Tilbirek. Ev bajarana jî em derbasî wan bajarana bûn wek me Şedadê fêrî kar kir, me li her du bajarana jî fêrî kar kirin malê jin.